اف دمو هر دم و خوش و دلی و گشت به تماشاوان هجا و جهازین دلال ام ایرو جاره کدن به برنامه خویا بیرا ویجه به هفرنن ام دیسا لپایتخت دلی خو لآمدنن میوان می ایرو هلبسکار حاسبی کوک سالم امی لگل هلبسکار حاسبی کوک سال هم دربار کارو خباتن ویه کرده ورده هم جی تکیلیاد نافبرا ویجه و جیانا گلری دا خو بردن بیرا ویجه بله کرم بکن ام برنامه خو به هفره پیک بینن و تماشا بکن پرپروکم دورت تریجاتا گروکم دزانم امر من د کوزراتا دا ودبری اوی نوکم به شراب عشق بوم سرخوش دل گیشت شروشت من دل خواب آگره عشق شوشت ره میخانه چه هوجه میخانه د دل من دا بو بهوشت دریا دل من وکریه سر سران کیجام بدو هات رونشت مالاتا آوا دنگیتل دنبه ماموسه حاسبه کوکسال ام بیجن تگلای بخیر هاتی برنامه ما یا بیرا ویجه ناو خیره دایی گلک سپاس سپاس خواج ماموسه امی ایرو به هفره خو بردن بیرا ویجه هری امی تکیلیاد نافبرا ویجه و جیانا گلری ده به تماشاوان خورا پار و بکن لی بری وی ام دخوازم بحثا سربوریاتا یا کردو و کردواری و بحثا پرتوکاتا برهماتا بکن بره هر تشتی ام دخوازم تا ناز بکن وکی ام دزانن تو اصلی خواج درسیمی لی بسالانه لآمد دیجی گلو ام دکارن هنکی حسبی kök sal به تماشاوان خورا پاره بکن از درسمی نافچه مزگره و گریدایی گنده دربان ده هزار نهصد پنجاه هفتان دا دیا خابوم من دبستان سراتایی لخارپته خواند دورم چون آنکاره لودری من دبستان نابین دبستان ماموستتی خیاند مزون بو لگلک دوارم ماموستتی کرد کاسه 34 سالان پشتوی emekli بوم تقاعد بوم 20 سالی زیادتر لآمد دجیم لودرم Ahmet vaki dersimi bu velatı meşka velatı ne? Ben velatı me tevane payitaht dili me tenine payitaht hişu biru jiyanameciyem. Rastı. Mamuste sedemin ku beri vedana xabatın Kurdi veja Kurdi helbesta Kurdi çi bun gelem? Beşi de rastı bu Türkiye denvisant. Elbest denvisant. Nevis denvisant. Tama zamanı dayık cüdaya. Ev tüm ev hasta da dilime de hebu. Min piştra be Kurdi dest ben nevise kir. Azar zanım gelikçi peş var çum. به هزی دنویسم به جوشی دنویسم وکی درسی می دنویسی اره وکی درسی وکی آوام منظوره آوام منظوره ایجاره ترنا که هاتی آمده وکی چمی دیجله وکی چمی دیجله اره yani bu Kurdi fikrin kurmancı nüvisin pır vaki baya hiniktik harekbardık fikri راستیجی وسایه اوج کت زاروکتی دا ام جیانه مجی مدا بنگه مجی مدا او پیوانه هنه دو فکری درد کبی جور پیوانه دی کبی دخوازی که وانه همیان بنویسی یعنی پیوی وانده درد کبی جور و تو آنا دگری دنویسی و پرتشت که خواشه
peyvên Kurdî gelek wan dabûne. بله Yani bavê kalê me peyvê ku bavê kalê me digotin û dapîrên me digotin ji me ra wane ev peyvane îro ev ketin holê tune. بله Difikirim derdikevî der bi kelecan wana dibim çawa bikim ki ez bikim hewokîkî. بله Di risteyekî de cih bigirî. Yani wer tiştîk war derdikevî ki holê ku tu dinivîsî pê nivîsê nê namînê pê hevokê peyvê dikevî. بله Wî peyvê gora wî peyvê dixwazî hevokê saz bikî. بله Risteyê saz bikî. Di nav hev de ye. بله Coşkî dide te tu bî coşî peyvan peyvan dikevî û derdixînî. Ew peyvan bû ez birimi 1500 cote peyv min derxist holê li ser wî mejûl bûm taybiyetiya wî derxist. Yani bi zanatî ez li ser cote peyvan mejûl nebûm. بله Wan cote peyv ew peyvana banga min kir bi zorê ez li ser wî beşê mejûl bûm. Bi rastî jî zimanê Kurdî bi peyvên xwe, risteyên xwe, newaya xwe, melodiya xwe gazî mirov dike. Gazî dilê mirov dike. Gazî hişê mirov dike. Ji xwe mirov jî bivê nevê xwe berde nav. Rast e. Mamostê em dibînin ku çiyayên Dêrsimê, çemê Munzûrê, zarokatiya te, em bêjin dapîr û bapîrên te, dayîka te, bandûreke mezin li ser jêrhişê te yê Kurdewar kiriye. Rast. û di heman demê de Amedê jî bandûrek li ser hişê te kiriye. Rast e. û di encama wê de jî te pirtûkeke bi navê kilamên bêdeng nivîsîne. Mamostê ev kilamên kê ne? Ji ku derê dizên? Çima bêdengin? Gelo di nava wê bêdengê de em dikarin bêjin ku qêrînek, hewarek, axînek, nalînek, serhildanek, raperînek heye. Ji ber ku kilamên bêdeng yên Dêrsimê di nava xwe da qêrînên hezar salan vedişêrin. û yên Amedê jî her wisa. Belê keremke. Kelam her tiştî navxa da dihevînî. Belê. Yani gotine, jiyane, xemgîniye, şabûniye, her tiştî. Em gelê Kurd, wekî gelê din, hestê xwe, jiyana xwe bi stranan, bi kelaman, bi çîrokan, bi gotinan, bi çîrwanakan tînine zimîn. Em wana giştîkan dikarin di nav peyvê kelamê de bihevînin cî bikin. Yani gelek fereye. Kelam herî wekî awaz tenê tê zanîn ama di çerçeveyê kelamê de jiyan hemû cî digirî. Gavetê jî got, gavetin tê jî got çima bêdeng. Belê. Ev kelamana bi her alîva xweşirobe dike, dibêje, bang dike ama bêdeng bang dike. Kes nabîsî. Dünya vî qadê da, di vî mercê da gere, lale nabîsî, ki bibîsî nabêje. Yani kelamê me herê şabûnî tê de heye, kêfxweşî tê de heye, hema piranî jan tê de heye, êş tê de heye. Lê serhilderên mamoste, raperînerin, êşên me, janên me, kul û xemên me. Gişt tê de heye Belê. ama kes nabîsî. Mamoste, tu dibêjî kes nabihîse, te fêm dikim, lê bawer bike îro kilamên me li her çar aliyê cîhanê deng vedane. Me di şoreşa Kobanê de jî dît, îro kilama azadiyê li her qad û kolaneka azadîxwazan yê ji Emerîkayê bigire heta Avustralyayê, Zelandayê bigire heta Rusyayê tê bihîstin. Ji ber wê çendê kilamên me çiqas bêdeng jî bin, êdî dengê xwe belav dike. Belê. Deng daye. Belê. Ama 100 salî şin var. Belê. Yani ev 100 sal, 150 sal şun var. Bi zorê, bi aqas ket, bi aqas mirin,
bu aka jan şun va deng veda. بله Ev jî tiştî baş e. Ev qîrîna me bû. Me 150 salî ev qîrîna xwe kesiyan re nekaniye bibêjin. Dunê dît ki em mafdarin, em bi rewşa ehvalê dunê kîjan alî va diçe, em jî bi wî alî va diçin. بله Ne kevne şopin, ne necde perestin. Mirov hezin, xwaze hezin û dünya hezin. Gelek dereng dunê pê hesiya بله û hîna nû dunê me fam dike. بله Yani em hîna negîştine wî astê. Di arafê de ne. بله Ya tek diçin ماموسا ya serfiraz dibin. بله ما gelek derdorên cîhanê ji dojehê anîne ber arafê em hêvîdarin bîr û baweriya me jî ye ew e em ê bi helbestên xwe bi kilamên xwe bi şoreşên xwe yê ji her milî ve wan kesên de arafê de jî bînin bi hişta azadiyê. Rast e. Me dunê dojehê da wanî derî dojehê da vegeran dunê. Ama dunê çi qas fam kiriye va. Yani ez pir bawer ninim. Ji bo çi 100 carî belkî em hatin xapandin. Em pêş da bi xwe bawer bibin. Belê mamoste Gelê xwe bawer bibin ki carî neyê xapandin. em ê bawer bin ji xwe em bawerin jî lê bawer bike di serdemeke wiha da serxistina baweriyê ew qaz hêsan nîne ji ber wê çendê jî divê em kilamên xwe yê bêdeng di nava dilê tevayî cîhanê da bidin qêrîn. Ji ber wê çendê em niha dîsa bi kilameke xwe ya bêdeng di nava dilê temaşevanên xwe da deng vedin olan bidin. Keremke Mamus. Tenê wêneyekî reş û spîlê cem min maye ji wan salan. Li ber dibistanê rûkî ken di hembêze te de pirtûk li ser te kira sê xwendevan. Agirê şoreş û evîn û hundirê me dîşevitan. Te berê xwe da çiyan û xagihan da refê şehîdan. Kî dizane di vê şerkehê kê da wêneyekî heye. Bi serê pêçiyên lêv û poran mist dide. Kî dizane di kîjan stran û helbestan da dilê xwe qetmer hesretan dipêçe. Mala ta va, dengê tel di nava be, dilê ta va, em bi vê helbestê jî hemû cangoriyên azadiyê bibîrtînin û em dibêjin wêneyên wan dê her tim rûnahiya mirovahiyê be. Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal. Em ê di vê beşa xwe da jî têkiliya di navbera wêje û jiyana gelêrî de bi were parve bikin. Mamûste weke em dizanin di navbera wêje û jiyana gelêrî de têkiliyeke rast heye. Ango gelek berhemên wêjeyî çavkaniya xwe ji jiyana gelêrî digirin. Gel we em dikarin vê hinekî din bi awayekî şêmber binerxînin. Rast e, têkiliya wêje û jiyana gel, çanda gel di nav hev da ye. Wêjekar çand çiye pêş da gerê vînarin di serê xwe de di mijiyê xwe de zelal bike. Yani çanda gel çi ye? Belê. Çanda xelkê çi ye? Çanda netewî çi ye? Gerê vîna di mijiyê xwe de pêşî de zelal bike. Em ku çanda gel dibe yani çand dibin gelemperî çi bîra me dikevî? Çi ye? Çand di mal da jiyanê bigir qad, gund, bajar, navçeyê de jiyan. Cil ber bigir xarine vexarine. Ji lîstikê dawatan bigir heta lîstikê zarokan.
vana hem çirok, stran, çirvanok, gotunok, destan, vana gişt çandi çedeken. Bəli. Çanda gel be vana pekti. Bəli. Vece kar çanda xwa, çanda gele xwa baş kur fam neke vece ki derdixini holeji ev vece nagice armanca xwa. Ji bo wî pêş de vece kar çanda gele xwa, zamanê gele xwa, dîroka gele xwa kurahî bizanibe fam bike liv ve livîna gel fikrîna gel fam bike bizanibe evkê xwe berhemê xwe bi ser wî ava bike. Vê demê wêje çandê bi zelalî dinî ziman, çand bi zelalî di wêjeyê de berhemê nivîskar da xuya dike. Belê ji xwe dema em lê dinihêrin em di gelek berhemên cîhanê de jî yên welatên cuda, gelên cuda û di berhemên Kurdî de jî dibînin ku jiyana gelêrî bi awayekî xweberdaye berhemên wêjeyî. Di risteyan da, di hevokan da, di çarînan da, di destanan da, di romanan da, di serpêhatiyan da bi awayekî xwe dide der. Lê dema em dîsa lê dinihêrin em dibînin ku li gor serdeman em bêjin gelek guhertin jî têda çêbûne. Ev jî nîşane ye ku jiyana gelêrî çend diguhere ew guhertin xwe ditayîsîne xwe berde nava berhemên wêjeyî. Gelo em dikarin vê çawa binirxînin. Yani guhertinên di jiyana gel de di çanda gelêrî de pêk tên xwe di nava berhemên wêjeyî de çawa dide der. Wekî her tiştî komere jî yani civat jî gel jî gora di demê de vediguhere. Belê. Hin ez bêm çand şunva dimînî gevin dibe û şuna wî yekî nû xwe nûva dike wer dom dike. Belê. Wênekar wêje ku bi vî veguharinê neşopînî ev şunva dimînî. Belê. Ji bo wî van nayê vî maneyê ki wêjekar ew ka herika civakê bişopînî. Na binêrî çavdêrî bike û rêverî bike. Yani vê derê de evkê wêjekar de û nûjen bike. Nûjen bike. Nûjen bike belê. Yani wêjekar kesikî var ew nine zana bêz nezan nine Belê. hîs bike bizanî bî û rê bide wî. Belê. Yani him civakê ve bigarinî him jî bi civakê ve ra xwe ve bigarinî. Belê di vê li ser vê bingehê dema em di wêja Kurdî de jî lêkolîn û vekolînan dikin. Em dibînin ku çanda gelêrî ya Kurdan ya Kurdewar bi gelek awayî di berhemên wêjeyê de xwe daye der. Û li gor serdeman jî guhertin di xwe de pêk anîne. Di heman demê de berhemên wêjeyî jî li ser jiyana gelêrî ya civakî bandoreke mezin kiriye. Em dikarin bi yek du mînakan vê şêmber bikin. Wek mînak wêjeya beriya zayînê ya Kurdan di nava xwe de jiyaneke gelêrî ya Kurdewar çawa dihewîne. Em bêjin dîsa ya salên 15, 16, 17, 18 de û em bêjin di roja me da. Yani jiyana gelêrî bandoreke çawa li ser wêjeya Kurdî kiriye û di heman demê de berhemên wêjeya Kurdî jiyana gelêrî çawa beralî kiriye, çawa bandorek li ser kiriye. Wêje û jiyan hev du dimijînî, hev du xwedî dike. Yani
evk ve guhartın çıkas zu herikbar ve vejeji akas zu herikbar dibe. بله Gelê Kürt, netewê Kürt bi rastî waya 100 sale yani erê nêzîkî 100 salî ve guhartinekî pir hişkan, pir herikbar بله dijî. Berê piranî gundevar bûn. Gundewarê dijiyan. بله Çanda gundewarî cê ye, çanda bajaran cê ye. بله Ji bo wî wêjekar mecbûr e îro gerê binivîsî yani du çawabiye wîna bigirî, rehne bike, بیژینگه دا درباز Bêjingê بکد de بازونه derbas خدا bike, درباز بکه wî ve gihartinê bi rastî bi zelalî şirove bike bi wî ve gihartinê de çi derketiye û çi hawayî hatiye bajaran biye bajarvan dünyayê ra çawa têkilî çêkiriye û projeksiyonu peşe rojê bike û çawa dibe. بله Ve evki vece Kürdi da gellek mühime. بله Yani dengdayın be bir avaydı be. Eri diroke binivisi ama diroke da mayın be deng mayın maye. شخوا ما موسى دیروک بخوجید خدا نامینه Kadın namine هر raste. اکباره Eri raste. دومداره Raste. her tim peş de diçe Raste. ol gor wêjî em bêjîn her kêliyek sibe dibe dîrokek îro Rast. em dijîn lê îroya me İyi maye. duha Evet. sibeyeka dinê Raste. ji ber wê çende û xwe berde nava berhemên wêjeyî jî û wêje jî bi wî awayî hem paşerojê angur dîrokê hem îro hem jî esas bi xeyalên xwe bi em bêjin نیگاشین خو بخونه روشکین خو سبحان جد نوا خودت Raste حوینه gerek be hevini. بله Yani kuvar ne be veje peşvan naçe veje kar haser nova nake kuttimine yani çant kuttimine nivis kuttimine mandadı be mecbure yani du çubu yine zelali bir kamili derkhani holi iroçiye be vi tekili de sıbe çavadı be. بله ما موسى دیسا دیروکه ده گلک تکوشینین آزادی چیین جواکی بن چیین پولیتیک بن چیین چاندی بن چیین بیرو باوریه بن باندوره که مزن لسر جیانا گلیری کریه هش دایه مجی دایه هست دانه دروب دایه لاشه جواکی بدن جواکی ام بیجین لگور و تشه گرتیه دیروکا کردستان دجی ev yek pek hatiye. Yani em bêjin bi dehan serhildan dijî dagirkeriye destdadariyê pek hatine û di encama wê de jiyana gel jîl gor wê teşe girtiye. Di heman demê de taybetî va 5 sala li Kurdistanê têkuşîneka azadiyê tê meşandir. Çawa çavkaniya xwe ji em bêjin jiyana gelêrî ya rast û heqîqî digire di heman demê de li ser jiyana gelêrî bandûreke mezin kiriye û di gelek milan de guhertin pêkanîne. Van guhertinan xwe çawa di wêjeyê da de der. Em dikarin vê hinekî şên ber bikin. Bi rastî têr û tujî yîne derneketiye holê. Yani tekoşîna bî 30 salî, 40 salî romana wî, helbesta wî, şanoya wî ez bêrim tiştê wiha bi zelalî ew bû yer şirove nekiriye, dernexistiye û ev kêmasikî gelek gelek zêde ye. Kêmasikî gelek gelek. Hani yani 5 sal, 6 sal, evin 10 sal bidomana di vê dema kin da dibe ki romanê wî, helbestê wî dernekevî. Yani ama 30 sal, 35 sal, 40 sal demekî pir dirêje di vê warê da ez bêrim evkê me wêjekarê me, nivîskarê me gelek şima mane.
قالسن بله قالسن شو أمانة يعني بزلالي أو شرابة نكرنا واجد تشتكي خوشنا يعني نباشة وينا بي شورشا سوفيتي دا ميهايل شلوف بله چند رومان نویسیه بله yani ev çava dest bekriye çava frabiye udavi çıbiye yani rehne yanji az pes dayin ev romanı hatiye nivîsin bele mamoste va salên dawiyê di nava rewşenbîrî entelektüelî û wêjekariya Kurdan de jî taybetî yê ku bingeha xwe çavkaniya xwe ji şoreşa Kurdistanê digirin di wê mijarê de jî gav tên avêtin û hêvî û baweriya me ew e ku salên pêş me de wêjeya Kurdî jî dê wekî kilamên Kurdî li dinyayê deng vede û em di bername xwe de dîsa helbestekî pêşkêşî temaşevanên me bikin. Di vî warê de ez tiştî bi kurtasî bêjim hebî va yani em wêjekarê xwe jî aqas pir rehne nekin destê wan da amûrê wan jî gelek kute yani wîna jî em teslîm bikin berî tu malxeyê mala min kevaniye bermala minî tu niştimana zarokê min banûya serê minî ava jiyana aram di mil da barê berxwedan tu xwîn û çanda çarkerî dilê min î ez feqî me feqî teyran di paşila min da kilamên bêdeng di dest min da tembûr bi deyrê tulûr wak bayê mezrabotan dil û dil digerim li dû hêvî çar strêkan emir ku tu dibêjî çi ye ku navbeyna xêrêna pêşûn û xîska dawî da pêh dike di helê di dem da can di can da dem yên mayîn evîn û dîrok e mala ta va dilê ta va dengê te li dinê be ev helbeste jî bila ji bo wan bên yê ku bi rastî jî dîrokê bi evîna azadiyê ji nû ve dihûnin û ji nû ve dirês gelek spas ji bo beşdarbûna te ya bername me mamoste Hespey Köksal em gelek spas dikin di kar û xebatên te ji nehopê de jî serkeftin û serfirazî gelek spas dikin savî û her hebin belê temaşevanên hêja wêje hezên delal em îro careke din bi bername xwe ya bîra wêjeyê li bajarê Amedê bi hev re bûn me li gel helbestkar Hespey Köksal bi hev re xwe berda bîra wêjeyê hem derbarê kar û xebat û berhemdariya wî ya Kurdî û Kurdewar de hem jî têkiliya di navbera wêje û jiyana gelêrî de fikr û ramanên xwe bi hev re parvekir û me dît ku wêje çavkaniyekê xwe ya bingehîn ji jiyana gelêrî digire û di heman demê de bandûreke mezin li ser jiyana gelêrî dike belê heta bernameke din em dibêjin bimînin di nava xêr û xweşî de û weke ku em her car dibêjin bê bîr nemînin bê wêje nemînin bê bîra wêjeyî nemînin